Ji bo hilbijartên sêwiyekê Aderê ji mehekê kêmtir wext ma. Namzedê Partiya Wekavî û Demokrasiyê ya Gelan Dem Partî yê Enqere Öztürk Doğan û yê Stenbolê Meral Danış Beştaş jî êdî derketin pêşberî hilbijarên xwe. Her du endam jî him ofîsên hilbijartinê vedikin û him jî pêşberî gel peyamên xwe yên li ser hilbijartinê pêşkêşî gel dikin. Namzedê Enqere Öztürk Doğan ji dengê Amerîkayê re ragihand ku ew yek bi yek kolanên Enqerê digerin û siyaseta xwe pêşkêşî gel dikin. Asıl amacım barış siyasetini... Em li Enqereyê gava digerin sempatiyekê pir mezin li hemberî me tê nişandaye. Dem Partî di serê hilbijarên Enqerê da wek partiyekê çareseriyê jî derdikeve pêş. Em jî li Enqereyê dema seredana gel dikin, heya ji me tê polîtikan xwe yê çareseriyê pêşkêşî wan dikin. Dem Partiye li Stenbolê Meral Danış Beştaş namzet nişanda. Beştaş jî ji dengê Amerîkayê re ragihand ku ew bi hêzeka mezin li Stenbolê karê xwe dimeşînin. Ez bawerim em ê rayekî baş bigirin ji ber ku divê hilbijartinê de piştî çardê Gulanê û 28 Gulanê gelek şîrove hate kirin, rewşenbîr, em bêjin êku di çapemeniyê de yani gelek nîqaş hate kirin. Siyasî partiyên siyasî jî nav xwe de nîqaş kirin. û riyê xwe yê nû zelal kirin. Ji vî alî de Dem Partî divê demê de qels nebûye xurt bûye. HDP ango Dem Partî di hilbijartinên 2019 da li Stenbolê û Enqerê namzedên xwe diyar nekiribûn û piştgirî dabûn namzedên CHP Mansur Yavaş û Ekrem İmamoğlu. Li divê hilbijartinê da Dem Partî rêya Semîn şopand û bi tena serê xwe namzet derxist. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.